Me dev ji bajarê xwe yê ew çend xweş berdida. Me dev ji malbatên xwe û hevalên xwe berdidan. û payîza dereng em dibin baranekî hûr de ketibûn ser rêya welatê xerîbiyê. Payîza dereng yek ji romanên Kurdî yên ku zimanek sade, herikbar û car bi car hestiyar hatiye nivîsîn. Yek ji romanên nivîskar û lêkolîner Firat Cewerî ye. Firat Cewerî xwedê pênûseke hêjayê gotinê ye ku di seriya 40 salan de ye dinivîse. Pirtûka Payîza dereng çapa ewil di sala 2014 de li Weşanxaneya Avestayê derketibû. Roman ji 360 rûpelan pêk tê. Nivîskarê romana Payîza dereng Firat Cewerî di sala 1959 de li Nisêbîna Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê tê dinê. Çend meh berê darbeya leşkerî ya dozdê îlona 1980 ew diçe Swêdê. Di seriya 40 salan e ku nivîsandina 40 pirtûk di jiyana xwe de bicih kiriye. Wergêr, lêkolîn, roman, çîrok jî tê de di gelek warên edebî de xebatên bêhempa kiriye. Payîza dereng romaneke herikbar û gelek xweş e.